Piştî gefên Tirkiyê bi berdewamkirina operasyonên xwe li Rojavayê Kurdistanê, Rûsya hişyariyê dide Tirkiye û dibêje, gaveke wisa dê pirsgirêkên heyî li deverê zêdetir bike. Duh roja Sêşemê nozdehê Mijdarê Lîwa Îgor Konaşînkov, berdevkê bi navê Wezareta Berevaniya Rûsî ragihand, Lêdwana Wezîrê Derveyê Tirkiyê Mewlûd Çawîşoglu derbarî nebicîkirina Rûsyê ji peymanên wê re û gefên berdewamkirina operasyona Tirkiyê li bakurê Sûriyê ku eger heye rewşê aloztir bike cihê matmabûnê ye li cem Wezareta Berevaniya Rûsyê û di nerîna Rûsya de gaveka bi vî awayî dê pirsgirêkan zêdetir bike ne ku çareser bike. Ew yek di rêkeftina Soçî de ku her du serokan Pûtîn û Erdogan lê ser imze kiriye dide xuyanî. Her di vî derbarî de jêdernê mîdyayî ser bi Tirkiyê ve li ser zarê Wezîrê Berevaniya Tirkî Xelûsî Akar got ku Rûsya û Tirkiye bi niyaz in karobarne zêdetir li beramberî îstîfzazên li beramberî encamdana gerên hevbeş li Rojavayê Kurdistanê tê bikin. Akar her wiha di axaftina xwe de amaje bi bûyerên Kobanê û rûberûbûna hejmara welatiyên Kurd ji gerên Tirkî Rûsî re kir û got, Dewriyên me yên hevbeş li Kobanê raserî kevir û şûşeyên şewtîner tên. Lewma Tirkiye û Rûsya pirsên girêdayî kar ne bêhtir li bakurê Sûriyê gengeşe dikin. Roja Duşema borî Mewlûd Çawîşoglu Wezîrê Derveyê Tirkiyeyê di lêdwanekî rojnamevanî de ragihand, ku Amerîka û Rûsya bi tu awayekî pabendî rêkeftinan li gel Tirkiya derbarê rojhilatê Çemê Feratê nebûne û eger xalên rêkeftinan bi temamî neyên bicîkirin, wî demî Tirkiya neçar e dubare êrîşê bo ser Rojavayê Kurdistanê û rojhilatê Çemê Feratê dest pê bike.